Êvar baş hevalno. Serim oga xwe de kiriye. İnşallah hûn baş bin. Me hinekî îro dereng dest pê kir. Ez li benda we me. Min şiyandibû yanî min gotibû saet heşta. Nizanim gerek zor e. Agahî hatibe yanî saet heşta. Lêborîna xwe ji we dixwazim. Min çû gote keçikê min got telefonê ji min re bêne ji bo wî got ez mesaja ez halo pir nabînim. Hevalno Xwedê îro jî mêhvanina me hatibûn lê dîsa jî min got min soza xwe daye bi rastî jî ez bêriya we jî dikim. Ji bo na wilo ez soza xwe nevegeriham. Karê min hebû yanî. Şev baş ji we re. İnşallah hûn tev de baş bin. Ez elimî me bi rastî got ez tevlî civata we nebim ez hinkî zehmet dibînim. Sebra min nayê yanî min got tirsim îşê bi xewa min nebe. Min ji bo wilo min got ez ê bernameyê dest pê kim. İnşallah hûn tev de baş bin û rehet bin. Hevalno ez li benda êvar baş. Gelkî spas Beyan Aktaş gelkî spas. Tê me çavê te sax bê. İnşallah hûn baş bin tev de. Gelkî spas. Gelekî spas heval Beyan Aktaş. Estağfirullah ez jî tême rûyê we sax be. Wallah em jî baş in elhamdulillah. Min dereng îşev şîva xwe çêkir û mêhvanên min jî hatin. Erçî mêhvan piçikî em dibên zehmet in em lê belê hinek hene em ji mecbûrî cara wê tune ye yanî. Ya. Em mecbûr in yanî nabe ji xwe em neelimîne em deriya jî li ber mêvanê xwe bigirin. Ew ji xwe li cem me tune ye. Em dibêjin ji ber vê nexweşiyê me gelek gelenekê xwe yî berê me ji bîr kir yanî me winda kirina aslında. Yanî tu însana dibînê ne silavekî ne tiştek ne teklîfek ne tiştek nemaye yanî ji bona vê nexweşiyê bi rastî. Wisa ez xwe pir xemgîn dibînim. Yanî gelkî li zora min tê ji ber ku em ne elmî ne bûyî rengî. Em piştî wê qa merîfet wî qedrê bi însana re danûstandina me bi hevdû re. Vê nexweşiyê em dûrî wa wî karê baş kirine wella. Yanî dûrî wê însanetiyê kirine. Mêvanê te tê te xwe ji wa dûr digirê. Wisa weke ku tu wa naxwazî yanî du metre tu xwe dûrî wa dikî. Ne silav ne tiştek. Wela sûreceke pir zehmet e em tê de ne. Ema Xwedê Teala alîkariya me tev de bike îşallah ev rojê nexweş derbas bibin rojê gelekî xweş li pêşiya me îşallah em bibînin em tev de. Belê hevalno ê ku bikevê de jî ez dixwazim kî li ku derê tevlî bûbê ez dixwazim ku xwe bêje bê ez ji filan derê ez tevlî bûma ez filan kes yanî tiştekî veşartî tune ye. Ewalla. Erê walla em dûrî wê însanetiyê, wê însanetiya me, wî qedir, marîfet, wî qe emekê ku carê me di ber hevdû de dida, ew hemî rabû yanî. Ez carna difikirim ez dibêm weke ku ev ev nexweşî Hûn gelkî sax bê spas Semed sax bê êvar baş ji te re jî mêvanê ezîz tu gelkî sax bê. Carna ez difikirim ez ji xwe re dibêjim ez bêm ecebe ev wekî ku ev nexweşî ji bo me derket yanî em qasî bi hevdû ve hatibûne girêdan wîqa qedir marîfet însanetî Tê belkî ev nexweşî hinka ji bo me derxistiye ji bo ne ku em wir qasî ji hevdû dûr bikevin û em ê însanetiya xwe winda bikin û însan ji hevdû dûr bikeve êm wilo bi me yanî bi min zor tê nizanim. Ez wisa carna ji xwe re dibêjim. Ez bê tê bê belkî hineka ji bo me ev nexweşî derxistiye. Ya gelkî zora min tê bi rastî. Ema îşallah nêzîk û ne dûr em jê xelas bibin em dîse vegerin wa rojê xwe yî berê. Ku me ew qedr û qîmet me dide hevdu. Erê. İnşallah hûn hemû baş bin. Hevalê me yê ku zû di dengê wa nayê eger bikevine de ez dixwazim ez dengê wa jî bikim. Ez bibihîzim, ez ê gelkî kêfxweş bim. Walla bi rastî jî ez bêriya we dikim yanî. Bi Xwedê min got ez ê ez agahiyê nadime we yanî ez ê bi şeklekî dî ez ê bê kam îro çênekin. Min kir nekirim sebra min nehat min got ez tirsim ez nerazim ji qehra. Ji bo wilo min vekir min got hema em ê saetekê dîsa ji hev dûr e weke ku em civat her em dûrî hemû tiştî bûne yanî bi rastî ne em derdikevin ne kes tê cem me ne em diçin cem keskî. Yani ji xwe em li welatê xerîbî em dûrî xwe ehlê xwe ne dûrî nasê xwe ne em dûr ketine em yani em ketine şekilkî de ji xwe berê cîran niha cîran nizane cîran yani ev sê heyvê me ye çar heyvê me ye em hatine vî xanî ev rengê cîranê me çilo bê ez nizanim çi rengî ne nizanim çend heb bin ez nizanim. Em çi bikin? Qet min bawer nedikir ku em va roja bibînin. Me vay me dît. Ji bo wê yekê min got em bi xêra vê rojê em hinkî. Bi malbata xwe re em civata deynin, em biaxivin hinkî bêhna me derkeve. Pirsine we hebin, ez ji pirsê we re hazir im. Yanî çawa bêjim bêhna min jî bi we derdikeve. Ew bû rengî. Ji bo wê yekê jî me got me her heftî ji xwe re civatê deynin em binêrin ka heya pêşerojê îşallah em tişt nexweş bikin. Ka mêzên ev sûret jî wê çawa çêbê, çilo çêbê bernamena ji xwe re em hazir bikin. Yanî heval nû Û di heqê xwarina de, di heqê çi de bê yanî ez dixwazim ku pirsê we hebê hûn bikin, ez jî bersivê we bidim. Yanî pirsê we bi çi hawî werin û çi pirse bikin ez dixwazim yanî weke ku berê em li hev dirûniştin me sohbetê xwe dikirin. Ez dixwazim ew rojê xweş bin. Belê. Hewa cem û çiloyê hevalno cem me pir îro sê çar roja bi rastî serma heye. Bi ro baş e tavik heye lê belê tavik jî cemidiye. Baran jî tune ye ama ku dibe êvar ew sireke gelkî cemidî heye. Gelkî sar e. Cem me ew heye ew çiyayê Torosê heye hinkî piçkî ne gelekî dûrî me dikeve aslında. Berf tim li ser e wek zozana ye. Ji xwe ew der jî eynî wek zozanê rexê aliyê me yî Wek Wan Hekarî, Bidlîs, wek wî alî sermayê pire Beytuşebab wî aliyê me, Axirî, ew rex Mûş, ew aliyê me Qers, ew aliyê me pir sar in. Ev der jî eynî wisa çiya ye, tim berf li ser e. Ew sira wê bi ser me de tê. Nexwe wekî din nava bajêr bi xwe tiştek nîne, berf û ew nîne. Belê hevalno dixwazim hûn jî biaxivin. Çayem hîn nehatiye ez çaya xwe bixwim. Êvar baş Nermîn, gelkî spas. Tu bi xêr hatî. Çawa ne û rehet in îşallah hûn baş bin. Aslında em em karin hinkî Afiyet be ji we re. Walla em hazir in jî lê ka hîn neanîne. Weke meseleke dibê çavê li deriya xwelî li seriya. Gumçeya xwe anîba ne baştir bû. Em baş in elhemdullah Nermîn tu sax bî rehme li dê bavê û em başiya we dixwazin. Ka heya niha em baş in. Başiyê jî îşallah em ji her kesî re dixwazin. Wala bi Xwedê v gotinê bav û kala bi rastî jî. Hemî jî di cihê xwe de ne. Bi de min şarzate jî nemaye keçam. 20 bi xwe girê hinekî. Sax bê spas keçam. Hevalno diqekê telefon mesaj hatiye de ez bûyî. Mecbîr Kawir kaça? Selman شلون بر الجنب تبي كان ها إداركم. Telefona we dideyn we be xweş bûy ku ez mesaja xweşik bibînim. Eyvallah silav silav û rêz. Gelkî spas tu bi xêr hatî. Gelkî spas. Gerek tu bi kurdî fehm dikê ez dibêjim. Walla ez gelkî kêfxweş im. Carna ku ez diçim cîne wextê ku ez firaxna bikirim tiştna bikim ez tim bi kurdî diaxivim. Kî bê yanî ez wa nas jî nekim ez bi kurdî diaxivim. Ez bêm yanî roj baş ji we re qewet bê ji we re. Ê ku fêhm neke dibê nedidin, ê ku fêhm bike ji xwe kurd bê bersiva min didê. Eyvallah gelekî spas. Ez gelekî kêfxweş dibim. Yani ez bim ay mala Xwedê ava. Ji ber ku ez wekî dî ne serbest im. Ez tim Tirkiyam ji ber ku pir nîne jî ez zor diaxivim. Ez pir xweşik naaxivim. Ji bona wilo li zora min tê hingî. Ez tim bi kurdî diaxivim. Ê ez dinêrim jî zarokên carna dibêjin dibê dibê ya dê dibê em diçine kurdê ku derê tu bi kurdî diaxivî me tişt ku zanê kurd in ne kurd in. Ê ya ez dibim keça meyzên wextê ku ew bin wê bersivan bidin. Wextê ku ne ew bin jî nizanibin wê bê bêjin bê me fehm nekir. Ez ê li gorî zanebûna xwe Êwa ew ew bi xwe xwe lê naqewimên ez ê li gorî zanebûna xwe ez ê axivim ez çi bikim yanî em tim xwe mecbûr dikin ji xwe wisa. Ê ez dimeyzênim dinêrim wellehî giş ê me derdikevin giş kurd derdikevin bersivê didin. Ê carna jî ez diaxivim Bi tirkî ew tirkiya min vê cih ferq dikin dizanin ew di qulbên kurdî çiqas bi hina min fereh dibê. Ez bê mela we 100 carî ava wallah aferim ji we re bi xwedê ez ji ber ku tirkiya min gelekî nîne ku em bi kurdî axiftin bi hina min fereh bû yanî ez nizanim zêde biştexilim ji bona wê yekê ez gelkî kêfxweş bûm wallah. Vêca em bi xwedê zehmet e yanî wextê ku zimanekî me re nizanibê piçikî ji me re re zehmet tê. Nexwe em ne li hember ti zimanî ne. Her keskî çi zimanî jî biaxivê wê axivê lê belê em li zimanê xwe bêhtir serbest in. Gelekî spas. En mükemmel yemekler. Ew jî ji Amedê ez dibêjim. Belê. Wisa fêm kir. Rast ser çava. Ew jî bername wê ya xwarinê heye. Belkî spas êwe jî sax bin. Rehmet lê be te xwedî ji te razî be. Tu jî çay qaçax navexwe. Rast e. Êvar baş, pîroz, gelkî sax be qîza. Dersê te xelas bûn îşallah. Tu serbestî hûn jin hew pê de serbest in çendîkî. Sax be qîza min bêriya te kiribû walla. Hûn çawa ne? Hûn baş in îşallah malbata te, xwehê te, birayê te hemî. Wa ê min digot qey xelas bûne. Yan hindik mane ez ne şaş bim. Piçkî bijîşktî, textorî pir dersê wa pir in. Rast e. Belê. Gelkî spas. Te baş kir walla. Te baş kir qîzam walla. Silav û rêz ji bo te jî Ejder. Rast e rast e lawo rast e. We zû jî dest pê kir û dereng jî xelas dibin. Ez zanim dersê we tim jî hene lê belê min carna ji bîr neke yanî bi rastî jî min ez bêriya we dikim walla. Ez ji der tu jî bi xêr hatî. Sax be ûn jî sax bin. Saetê me bi xwedê hezar û hezar û tiştek eyn. Üç bin saat gidiyor. Ya min jî wilqasa. Gelekî sax be pîroz. Telefon li cem min bû telefon keçikê bir telefon jê re hat min şiyand ez pir carna Tu gelekî sax bê, sax bê. Walla qîzam ez jî bêriya we dikim bi Xwedê. Na, na na çar 4000 çênebûne. Ya min jî sê 3000 tiştkî wilo ne. Keçem wê Ux, Zelal, ka were. Gel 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 bir şey göstereceğim. Ha ev jî mêhvana min e keçikeke gelkî xweşik e. Bu ceviz. Erê. Bu ceviz. Baş in baş in elhamdülillah em hemû baş in sax bê spas. Zer îşallah hûn baş bin hêja çawa ye? Zarok çawa ne? He. Silavê silavê bide bide teyze bide teyze haydi. Bye bye. Haydi. Bye bye. Bye bye. Wa ma çîka meze. Hı? Halo bika. Bu bu ha ha tamam haber eviyê te bî ha. Ha. Ma çî bika Zelal. Ma çî bika wa? Hop hop teyzeleri hop. Haydi güzelim. Aferin Zelal. Bu bir öğretmenin kızıydı. Bugün şey sana söylüyorum yani ama sen de Kürtçe biliyorsun. Niye de Kürtçe, Türkçeyi söylemek istiyorum. Yok yok söyleyemem. Dayika wê jî mamosta ye, bavê jî mamosta ne. Bi eslê xwe zaza ne. Ew tenê ew bavê xwe tenê li malê ne. Zarokeke wan nû çêbûye ji xwe ez ê hêviya dua ji we kim. Zaroka wan nû çêbûye. Însan li gelkî baş in. Hevalê lawikê min e. Nû çêbûye û nexweş ketiye. Birine Adana, Adana jî way razandine. Îşallah erê walla Xwedê temenê dirêj bike ji dê bavê re. Razandine ev bêxwedîk derketiye, ev nexweşî, eva vîrûsê, mûrîsê bê çi ye, ev derketiye, ketiye xwîna wê, di xwînayê dirakê. Lawika xwîna wî dirakê, nizanim çi dike, razandine. Tê herê. He? Gideceksin kuzum. Oh, oh. Hadi bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Eh, hadi güzelim benim. Aferin. Aferin sana. Heval no. Lêborîna xwe ji we dixwazim. Wala telefon hat. Keça min çima qut nekiriye telefona min? Hangi program kullanıyorsun? Ozan Ruşa baş. Valla hangi program yemin ederim ben bilmiyorum. Şu, şöyle Kurdiş mi neydi? Yani onu kullanıyoruz herhalde. Bilmiyorum ki ben anlamıyorum çocuklar yapıyorlar. Ez wê fehm nakim ji binî jî. Tu bi xêr hatî Hozan. Dikare piştre di mesajê de jî ji min re binivîsê. Telefon jî li cem min nîne ez mesaja jî xweşik nema dibînim. Keçem dikare telefonê dikare ve bidin piştî ku hewceya te pê nema. He wên ha êna derî bik derî bikire ez ê saet hema saetek temam bibe ez ê em. Sax be spas. Ev êza vayê min jî qey wê ew jî niha ê. Şevbaş Hozan tu bi xêr hatî. Erê wela amîn amîn heya heval Beyan Aktaş gelkî sax be spas. Gelekî spas mala we ava û zaroka we mesele timam nekir wisa ma divê ez her qîzem her tu sax bê malî gelekî ava tu gelkî sax bê spas rehmel dê bavê te wekîlê silava bin li malbata xwe teva qîzem. Xwedê rehetiyê bidê we jî pîroz. Gelkî sax bê qîzan. Sax bê spas. Yani şansê min e ku roja dibê yekşem ya deşemî yan mêvan tên yan pirsgirêk derdikevin. Sax bê spas qîza. Spas. Çawa bikim? Min dîse dil nehişt ku ez bisekinênim bernameyê wela ez ez bêriya we dikim. Sax bê qîza min ez jî tême destê şey rûyê te û ez te maçî dikim, te hemêz dikim, tu gelkî sax bê spas. Serkeftin bê îşallah ji we tev dera Xwedê te'ba we bi avê de neberdê law. Walla xwendin jî zehmet bûye bi Xwedê zehmet e em çawa bikin. Aslında nîro ez karim yanî nîro ez bi belkî kesek musaîd Şîlan sax bê qîzam serçava tu bi xêr hatî. Ez dibêm belkî Sanat Perdesî qedexebûn heye. Ey rast e qedexebûn heye. Ez dibêm heval hevala me Amedê en mukemmel yemekler qîzam ew hevaleke me ew ji ya YouTubeê ye ew dixwêne. Ew li Îzmîrê wisa em pev re tim diaxivin. Ew ji roja ku min bername çêkirî heya roja îro guhdariya min dike. Me dena jê ku guhdar nake ez ez bêm ecebe çi bûye Xwedê nekê. Îsal bijîşktî derxistiye textorî yanî. Bolmayê textor e vêce dersê wê pir in. Tim dixwêne dibê dayê wela ji dersa namên me vala. Dibê ez ji bo te hatim programekê lîkekî min got ez ê bi te re sohbetê kim û ez ê çim li dersê xwe xwênim. Ew wisa dibêje ez jî bi wê re diaxivim. Ê min jî qîza min li wê derê dixwêne ama ti dersa nabînin. Ê textoriyê dersê wa pir in. Na navê çi baş e navê wê çi ye youtuba youtubê de? He Newroz e qîza Newroz e. Navê wê Newroz e. Îsal derxistiye. Na. Na na qenala wê ne nîne zaroke hîn 20 salî ye nû zan yanî unîversîte wê nû ke xwênê. Na qenala wê nîne. Qenala wa tune ye. Ev hevalê min ê bi min re hemî jî ê bê qenal in qenalê wa tune ne tenha tenê vekir. Ew çi hevalek di duwe dî hene divekin wekî dî evên he divekin hemî jî ê got YouTubeê de min guhdar dikin ew ne qenalê wa tune ne. Belê. Erê. Erê. En mukemel yemekler min got heya ez erê. Ez na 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 qîzam nîne walla awê. Wayî hemî dibînin en mukemel yemekler. Hevalno ew jî hevaleke me yî Amedî ya. Wextê ku hûn bixwazin hûn herine qenala wê ke ez ê kêfxweş bim. En mukemel yemekler ew jî ji Amedê ya. Belê ew bi tirkî di bernamê çêdike. Erê. Ji licê ser çava. Sax be. Ser çava. Wayî hemî deng dikin. Wa qenala wê jî ûn dibînin. Ûn bixwazin herine qenala wê ez ê kêfxweş bim yanî. Belê. Ê bi Xwedê sadece hevalê ez ji der ti tişt nadike niha ez nizanim ê min ji xwe ez abonê te me Sanat Perdesî. Sanat Perdesî ew ew jî bernamekî çêdike. Baş e. Ê walla hevala delal niha ê me ez piçkî niha yek ku bi gavekî berim ve were ez deh gava balê ve diçim. Ama wextê ku ez dixwazim ku tim em dibe yanî wekî dî dibe yorum belkî Ha. Erê serçav e tu gelkî sax bê spas. Însanê ku heya ez karibim ema gelek jî ez bi rastî weqa şîrove dikim yanî şîrove bi kurdî yorum in. Ez weqa şîrove dikim ez diçim qenala we ez diecibênim ez lîgê tavêjim ez Çiqas ez wê qasê ji wan re dikim ez meyzênim nayêne qenala me talî ez dev ji wa diqerihim yanî gelekê wilo wisa çêbûne. A. A. E hewa hevaleke me hate qenala te. En mukemmel yemekler. Dayikeke pir hêja ye wayî hate qenala te. Qenala wê bi tirkî ye. Belê. Yanî wextê ku tu wilqasî tu çima ez jî weke te me tu jî weke min î. Çima ez ê weqas yoruma bikim, ez ê werime qenala te wêqa eziyetê ez ê bibînim. Çima tu di kelîmat qenala min de nebêjî tu ne ecibênê, tu nebê abona. Yanî neheqî ye. Wê neheqiyê keyfa min jî nayê ji neheqiyê re bi rastî. Yanî. Ha. Hmm. Way heval mukemmel yemekler wa ejder jî bû endamê te tu karibê tu jî bibe endamê wî ê wî ew jî sanat perdesî ew jî bernamekî çêdike heval Eqtaş niha tiştekî wê nîne hek erê. Tiştekî wê nîne ama ejder. Kare bibe abonê wê û meyzênê bernama wî heke hebe tê bernama wî tê guhdar bike. Tê bê abonê wî yanê. Belê. Navê qenala em kemeliyet lînk kar bavêje ha. Erê ejder lîngik te avêtê ejder. Erê. Hevala qita jî way wê ê way wê ê qenala te way wê ê bername te ejder. Ejder hem ew jî ji Nisêbînê ye. Ew jî welatiyê te ye. Ene şaş bim qertasiya wî jî qertas qertasî jî heye. İnsanekî gelkî baş e, gelkî qenc e. Rast. Bibin heval yanî. Bi rastî wextê ku em alîkariyê bi hevdû re nekin wê kî bi me re bike yanî. Yanî gerek em bi hevdû re bikin. Wisa yanî heval en mukemmel yemekler ez niha çend hebê wilo hene. Tamam sax be Şîlan. Wa ew jî wa ew xanima xwe herdu wê way ew jî wê te guhdar bikin en mukemmel yemekler ji wa re çar sê çar oyê te çêbûn lînk erê ez ji der wê lîngê gerek avêtibê lînk Ez ji dir fêm dike ji va tişta. Ama hevalê me êdî bernameyê wan nînin. Heke pêşerojê wextekî çêkirin ji xwe em hemû hazir in ji wan re em alîkariyê bi wan re bikin. Belê yanî em ê hazir bin ji wan re. Ne. Yani hevalê biyanî jî pir hebûn êgo dihatine qenala me ama ez jî ez dinêrim zaten kî tê qenala me ez li wa dimeyzênim lînga wa ez bêm ka ecebe ew jî îş mîş nadikin tişt nadikin wextê bikin ez jî diçim qenala wa wextê îşê wa karê wa tune bê ji xwe wekî dî ma spas dikin û em dimênin ê vêce Çawa ew fehm nekir. Nebû. Di Instagramê de jî karê karê bavêjî. Hmm. Instagramê de jî dikarê bavêjî. Hmm. Heval piçkî en mukemmel yemekler piçkî nizanim hinkî pêşî ta vêjê Instagramê piştra ew hingî tu hinekî tu dûvdirêj dikî ez wisa belê erê heval Beyan Aktaş Sanat Perdesî ew mîtanî wa didê filîmê berê go çêkiribûn bi kurdî şanoya didê erê. Gelkî spas. Yanî tiştkî qenc e aslında mere li hevdu xwedî derkeve yanî çi çima me çi pê ve ye ne ne tiştekî Walla abonê wî abonê Ejder te dibêjî. Ejder Gurbuz Sanat Perdesi 1000 abone ha way ya sikê ji xwe tu dibînî. 1000 abone wî heye. Cem navê min heye. Ji xwe belê hûn ji ber ku hûn dibînin ez ji bo wilo nabêjim. Him yani hûn nê bêhtir fêm kin. Dibêje li cem navê min heye. Ha. Aa, Beyan Aktaş wellahî gelkî tu jê hatî. Xwezî te jî bernamek çêkiribana. Maşallah, maşallah çavê Xwedê li ser we be îşallah. Sanat Perdesi. Rast e. Sanat Perdesi. Ez der tijwar bêje lao êm ez tijwar bêje ez der gurbin sanat perdesi ez der gurbin binivîsên derdikeve yani. Ê erê Xem nake xem nake êm ji min re hîç êm bi xwe ez ji bo sihbetê wa yanî alîkarî jî tevî kî me re dixwaze got aslında niha bi rastî ez pir xemgîn im yanî ne ne ji aliyê qenala min tenê ve ez tim jî dibêjim. A wisa rast e û tiştkî wilo dibêjin rast e. Pir zehmet bûye ama nizanim yanî zor çêbûye şixulê youtubê şirket û sîgorta eynî rast e. Rast e. Pir zehmet bûye ji xwe li vî welatê me hemî tişt zehmet e. Ne ne ew tenê hemî tişt zehmet bûye. Ême bi xwe derdê me em serî de jî min got ez niha jî dibêjim ê min ji bo zimanê dayikê ez xwarina xwe ji ber ku ez bi kar tênim û ez dixwazim gelenekê me yî berê xwarinê me yî berê tiştê me yî kevin feyda wa tiştê dayik û bavê me kalkê me bapîrê me bê berê çawa jiyan derbas kirina yanî ez hinkî min dixwest ku ez ser wa jî biaxivim hem de gelek tişta ez zindî ez bênime ziman ew wisa ev nexweşî derket hinkî ew tişt niha pêşiya min piçikî hatiye girtin ema dîse jî tişta ku ji min tê Niha wextê ku ez xwarina çêdikim hûn ji xwe re pev re biaxivin ez ez jî karê xwe dikim ez diştexilim. Ez wî çaxî ez dixwazim ku dîsa heya ez karim gava ez xwarinê xwe çêdikim ez dibêjim ez bêm yanî behsa Qala jiyana me yî berê, dayik û bavê me çi dikirin, çawa dikirin, va zehmetiyê ku meselen berê me didîtin ê îro. Yani ji bo wê yekê hinkî min dixwest ku ez ji bo wê yekê min ev bername çi min nego yanî ji bo nego ez anîden bi ser bikevim û ez pera ji YouTubeê ez bi dest bixim û ez halo bikim halo bikim na berê ez ne bi hêvî bûm ha em miletê pişt wê re jî ev milet jî gelkî em qîmetê hevdû nizanin em bi ked û emeka hevdû nizanin em zêde qîmet nadine hevdû em tim dimênin bi tiştê vala ve em nabê wela ev dayik bi vî zimanî diaxivê ka em keda vê dayikê meselen ya da ev heval bi vê sazê dixê em bi keda ya da ev heval vê dikê em bi keda wê zanibin bi qîmetê em di wî alî de gelkî qels in ez tim jî dibêjim kêmasiyê me pir in em li hevdû xwedî naderkevin ji xwe ji bo wilo jî em halo hinkî mana di halê xwe de. Gaya min jî ne go yanî ez dibêjim ez ji bo youtubê ez bi dest xwe re ha ez ez dixwazim ez dixwazim hinkî pêş bikevê qenala min. Cara dî jî min got yanî îro ez li qenalna dimeyzênim Abonê we wilqasî çêbûne, wilqasî têne sêrkirin, wilqas şîrove ji wa re diçin yorum. Yanî pir carna jî dilêm bi min dişewitê ez bêm ecêba ev keyfa we ji vê qenalê re nayê tim. Ya hûn dibînin lê dinêrin erê bikin biecibênin tiştkî bikin yanî du kelîme bêjin du kelîmê xweş bêjin yanî tiştek bi we nayê. Ê wella heval Nîhat ser çave tu bi xêr hatî gelkî sax bê çawa yî înşallah tu baş bî heval Nîhat. Bravo ji te re wella tu tim tevlî civata me dibî gelkî spas. Ez werim e bua dira dizê rojkî bim mêvanê te ama hatina min wê dê tune ye yanî bi rastî. Walla min baş in gelekî spas. Rehmet lê bavê te. Xwedê ji te razî bê. İnşallah hûn jî baş bin, bi silamet bin. Hûn serkeftî bin di her karê xwe de û tendirustiya we cih be îşallah. Ya we û ya nizanim. Heval Nîhat min wê rojê ji te re got jî min got zarok hene nî tune ne nizam te bersiva min neda yanî em carna ez dikim bê zarokê Xwedê zarokê te bihêlê ew ketiye devê min de yanî. Îşallah hûn tev de xwedî malbat bin, xwedî zarok bin, xwedî kar bin. İnşallah. Hêviya me ew e yanî. Yanî ji vî Xwedê emrê we dirêj bike înşallah. Xwedê miradê we pev bike înşallah. Zarokê we jî bi dê û bav mezin bibin. Weke ku min gotî yanî ez dixwazim ku min li xwe hevdû xwedî derkevê. Wela ez çi dibînim yanî ez li wa însana ez nizanim ez tiştkî naberdim ama nizanim ez fam nakim. Tu dibêjê kê heval? Ha, xweha. Nîhat Dihokî xweha min. Xuda emrê we dirêj ke înşallah estağfirullah. Sax bê. Hat li Stenbolê dimênî tu ne li Amedê dimênî. Min got belkî tu li Amedê bi xwe dimênî. Wallah ha te wê rojê gotibû min min ew min behsa Min behsa Beyoğlu kiribû wê roja ku zindî min hinkî da xuyakirin ev semta me cihê viyalî û wiyalî xanê. Min got ev der tişbihê Beyoğlu te got te got tu bi xêr hatî tu hatî Stenbolê min got ez nehatime Stenbolê. Ez sê sala beriya niha ez mabûm li Stenbolê em terla başî bûn cîkî berebat bû pir nexweş bû. Kurdê me ji xwe hemî li wê derê dijîn yanî çi feqîrê Diçûn li wê derê cihê kar bû, xanê wê derê piçkî erzan bû, karê wê hingî pir bû. Milet hemî diçû wê derê, ê me jî xwediyê me gelek jê li wê derê bûn. Na, na, na em nehatin. Em jî hatin li wê derê sê sala eman me ê me me îdare nekir, di heyatê de ew jiyan me qebûl nekir yanî. Ew jiyana bi wî rengî me qebûl nekir. Tarla başî û bi wê îziyetê û ew însanê me di wî ezabî de. Me ew qebûl nekir bi rastî, min got ez ê herime welatê xwe, ez ji nêza jî bimirim, ez nan û pîvazê bixwim û ez di xanî xwe de rûnim, ez zarûyê xwe jî di vî halî de nahêlim û ez vegeriyam. Erê. Na na ew çekîm jî ne ya wê derê bû çekîma vê derê bû ya mêr ya Tersûsê bû. A xaniyê me got em tê de a alî wî alî bû min got ev der wek terlabaşî ye. Ew xaniyê kevin bûn eynî weke terlabaşî bûn. Erê. Çimkî min hela got em lê hemû xaniyê kevin e min got terlabaşî bû. Ha. Keyfa min Stenbolê re nehat. Bajarekî gelkî mezin bû û ew semta ku em lê jî miletê me hemî li wir bû cihê feqîra bû ama çiqa tiştê ne baş hebû hemû xistibûne wê derê de. Ez pir xemgîn dibûm min îdare nekir ez min nedixwest ku ez wa wa kêlîkê wilo nexweş û wa wa ciwanê ku wilo Nav vê wê teqana wek teqana heriyê di nav ketibûne nav vê nebaşiyê de min nexwest ku ez bibînim bi rastî ez vegeriyam ji wê derê. Ez nema min sê sal tenê mam. Yanî min got ez herime welatê xwe ez wî nanê bi tisî bixwim û ez di xanî xwe de rûnim bere ez di mala xwe de ji nêza bimirim bere ne ev eziyet bê. Ez vegeriyam hîç sebra min niha got tu malê vê qadiniyayê bidê min tu bê were Stenbolê mala xwe bê ez nayim. Ez zengîna re belkî zengîna re xweş bê yanî ew zengîn li ku derê bin ji wa re xweş e qesr û qisûrê wa û malê wa û hemî tiştê wa heye. Rezîl nabin ji wa re xweş e. Zarokê me yek jê memûr e niha ew ew zû de memûr e û yek jê jî niha uniwersîta dixwînê yüksek lîsansê dixwînê beden öğretmenî yek jê jî niha nûka çûyê de. Û wê dî jî vala nexwendin wa keyfa wa ji xwendinê re nehat lîse xelas kirin û rûniştin. Wisa kirin. Cihê Cihê ku miletê me ê feqîr lê bê çi tişte hey dikeve wê derê de yanî hem dizî hem wekî dî gelek karê ne baş hemîkî bi wa zarokan dikin wa dielimênin. Ê min keyfa min ji wî miqamî re nehat min got wê zarokê min yanî feqîre hemû gelek îziyet derbas kirin çîrokê wa nayê gotin yanî. Di binê wa bodruma de, di wa atolya de. Rast e niha hemû zengîn bûne lê me lê belê gelek. Ka hêde ez ew mesaja te min xweşik nedît. Ew beden öğretmenî dixwîne. Yüksek lisansê niha dixwîne. Bi qet behsa wê dike. Xwendin jî zehmet bûye îro. Yani wayê bi hezara wa feqîre xwendine jî hemû valane wa li ser teplane fêkî difiroşin. Kaxeta bîle didine hevdu. Xwendin jî zehf zehmet bûye. Gelekî spas serkeftin ji we hemû karibe îşallah. Xwendin jî pir zehmet bûye walla. Hele îsal ji binî jî yanî feqîra evê got xwênin jî tu xwendin jî nekirin ji dûratî ve di va înterneta de ya ya zî xwe hemîka sinavê xwe hemîka di înterneta de dikin. Ev qîza min haya talî ya ku ew jî li Îzmîrê dixwêne. Ew wisa dersê xwe xelas kirin ema ma çi feyde naelimin e tiştekî. Yanî îsal wilo bû, îsal gelkî bi zehmetî bû xwendin. Em wê çi bikin feqîra niha me re zemanekî bê em naxwênin te nexwênê jî piştî zemanekî te binêrê tu poşman bûyî. Tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Sazbend Mazlûm destê te sax be. Sax bê birxim, sax be Xuda emrê te dirêj kê gelekî spas. Destê we jî sax bê. Ji we û keda we re nizanim bê hûn çi dikin înşallah. Kesekî bi avê de neberdê em hemî teve înşallah. Serkeftinê ji we hemû ka re dixwazim. Spas. Te îro te nexwêne zemankî te poşman bibê te bê wela min nexwend ya de min zarokê xwe neda nexwendin. Yanî artıq weka gotina me kurdî hene ew jî ew jî weka gotinê bav û kalan e dibê. Em ketin neqeba Xelîl û Celîl de yanî em nizanin çi bikin. Xelîl û Celîl her du jî tişbihne hevdu navê ya. Em nemazanin çawa bikin. Xwedê hema em jî bêje em hema wilo tok em xwe emanetî Xwedê Teala dikin û em nizanin bê wê çawa çêbê înşallah. Pêşiya me hemûka vekirî bê înşallah. Em çawa bikin wê halo bê dinya pir zehmet bûye. Heta mere karê mere heya mere ji mere hebê heya mere kar bê. Û Heya mere kar bê mere ser zarokê xwe jî bisekinê. Ê rast e. Rast e Nermîn walla. Ê eskiden çok yemek veriyordun yeni gelin asker yemeği çok güzel yıllardır. Rast e. Em çawa bikin ew hingî zeman wilo bû îro îro zehmet wek wî zemanê berê. Erê. Yanî zeman pir zehmet bûye bê henek jî em em roj bi roj her wiyalî de diçê em dibê sal bi sal o xwezî bi par o. Yanî roj bi roj em divegerin sala dî em dibê xweziya me bi sala berê. Vê cê nizanim pêşerojê îşallah pêşiya me hê xweştir bibe, bêhtir vekirî bê. Em bêhtir serkeftî bin. Ev êş ji nav me re bê xweşîk bikeve dinyayê de. Qismetê her kesî ferah bibe. Xwedê Teala tenduristiya her kesî baş bike. Vê êşê ji nav me rake. Nexweşî ji dinyayê rabe. Hêviya me Xwedê ew ew rojê wilo xweş werin pêşiya me. Belê. Û ez dibekim êgo dengê min dikê êgo min yanî gava go ûn Qenala Moxtê ûn bibînin ez dixwazim ku ûn li qenala me kêdît înşallah ew jî dayê erê wallah sax bê tu bi xêr hatî kêdît tu bi xêr hatî law çawa ne înşallah ûn baş bin pêşiya we hemûka vekirî bê. Ême me emrê xwe hinkî derbas kir bi çi hawî bê, bi xweşî bê, bi nexweşî bê yanî Gelkî spas em baş in elhemdulillah tu sax bî spas birxêm. Hêviya me jî ûn in law ûn ciwan in îşallah ûn baş bin. Em jî em dibên em dibên me hinkî emrê xwe derbas kir. Dîse jî me digot me zemanekî pir nexweş derbas kir lê belê dîsa zemanê me li gorî vî îro zemanekî pir xweş bû. Em dibêjin ew hingî cenet bû. Îro pir zehmet e. Pir zehmet bû ji me re. Ême ez tim li xwe bi xwe yanî ê wekî wekî emrê me de em sadece em vê dixwazin em tenduristiya xwe li cihê xwe em dixwazin em bê tenduristiya me li cî bê ew jî ne ku yanî em ji mirinê ditirsin ya da Em dibêjin em serê zarokê xwe nebine bela. Yanî em ji va zarokê xwe re em nebine derd. Em nebine bela serê we. Ji bo wê yekê em vê gotinê dibêjin. Nexwe çawa bê wê derbas bê îşallah Xwedê Teala me nekê ber desta de. Dîsa me tiştê baş derbas kirin ema ê îro Ez pir dilê min ser ciwana tê şihê bi rastî hem ê ku xwendina kar bi dest wana kevê nebûne xwediyê mafê xwe negihane xwediyê mafê xwe. Ciwanê ku îro hemû li vala bûnê de ne kar nîne ku bikin tiştekî ku bikin tune ya zehmetiya dikişênin. Yanî ez ber ciwana bi rastî gelekî dikevim. Pêşiya we îşallah vekirî bê. Ji îro pê de. Em çawa bikin yanî. Başka xeyrî dua pê ve tiştekî dî ku em bikin tune ye walla. Vano çiqasê min çêbû ez dibêjim ez dixwazim îro hinkî dîsa zû bigirim wayî saeteke me çêbû maşallah walla min digot qey deh deqe hê nînin. Mihvane me hene heme goskelîkekî Tiştê xweş bi tu girt. İnşallah law inşallah. Walla dem zû derbas bû yanî niyeta min ha nebû ku ez bigirim bi rastî. Ji ber mêvanê xwe hema ku ez hema deh deqa jî ku ez wa bibînim ji bo ku ez fêhtkar nederkevim. Yek jê zavayê min e, zavayê min ê nû e ew jî. Bawer bike ev di heyvin min qîza xwe daye de min di cara ez bê qey min dîtiye. Ji ber vê qedexebûnê nikarin werin. Û yek jê jî hevalê lawikê min û waye ew qîza xwe anîbûn hatin cem me şîv xwarin. Min şîv çêkir hatin xwarin. Ew jî çayê xwe vexwarin wê herine malê ew jî. Wext zû derbas dibe wallah. İşte ji bona vê yekê hevalno ez dixwazim bi rastî tim civatê em bi hevdû re deynin. Xweziya we jî we danîbana. Carna em wisa ji xwe rûniştibana em tev diaxivîbana lê em dibê heftê rojekî heftê wê rojê jî ev carna halo piskirêk derdikevin. Heftî kedî jî dîse wisa eynî wisa bû dîse mihbanê min hatin ev jî şansê min e yanî. Ha ji ber ku her du roj jî bi rastî qedexe ne xelk her kes li malê ye. Wekî dî her kes diçe karê xwe kesek li malê nî tune ye betal tune ne belê. Walla tu gelekî sax bî. Tu gelekî sax bî rehme li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Ya we jî nosî can bê ji we re. Sax bê. Walla hevalno wê rojê qîza min digot digot ya dê digot tê bîra te ew ew qa xwarin û tu li ber û tu sekinî wê qa xwarinê te çêdikir ew qa mêvanê got diçûn û dihatin çiqas xweş bû. Ez dibêm qîza min wa kêlîka neêne bîra min. Yanî bi rastî jî ez pir pir xemgîn dibûm. Yanî tim li welatê xwe hela beriya niha hîn zemanê berê jî û ne beriya gelekî jî ti rojekî bawer bikin em bê mêhvan nediman. Em mêhvan tune bane em cîran diçûn ba hevdû, em dost çûn ba hevdû. Yanî wisa çiqas xweş bû. Em elimî ne wilo niha min kêlîka dî jî got. Ev qîska piçûçik ev ê gunha kêlîka dî min da xuyakirin. Ew hatiye ji bo nexweşiyê min dil nehişt ku ez royê maçikim. Ew heya hat dawa min de rûnişt ew jî min got ji bo ku hûn wê bibînin. A walla lawo. Erê walla xwezî ba rojê berê. Min dil nehişt ez rûyê maç bikim mes ji bo wê nexweşiyê. Yanî mêhvan tên me re ez di metre em xwe dûrî wa dikin. Yanî bawer bikin zarokê me di hundirû de ne. Ev dîsê heyvin me em me hevdû himêz nekiriye ji boî me yanî ji boî me ditirsihin ew jî ji ber ku diçin kar diçine ji derve û têne malê û diçin û tên û tu bikê û nekê karê ku dikin qerebalix e bi însana re din û distên ew ji bo me wisa dikin dibê ji bo ku dayik û bavê me tiştek bi wan newê yanî ji bo me em em xwe himêz nakin hevdû. Wisa yanî jiyaneke pir keyfa min ji bin nînayê ez pir jê xemgîn dibim. Înşallah ev sûreca wisa teng û zehmet ji nav me zor abê. Ev êş zor abê û pêşeroja me hemûka înşallah vekirî bê. Hêviya me jî ew e em tim vê diayê dikin. Ji xwe xwezî roj bi roj em dibên em dibê sal bi sal û xwezî bi paro erê wele xwezî bi zemanê berê. Çiqa em bimênin em dibê xwezî bi berê. Hîn jî ez ditirsihim yanî hîn jî bi rastî ez îro jî ditirsihim ez dibêm ya Rabbî tu rojê nexweştir neêne pêşiya me. Hîn ez ditirsihim ku rojê hîn nexweştir werin. Ez tim dua dikim ez dibêm va rojê xwe jî em em tirsin em em poşman bibin yanî. Îşala ma roja nebînin hêviya me Xwedê. Xweşikî bike dinyayê de. Belê ne zehmet e. Divê hinkî em jî li ber xwe bixin. Belê. Vena tişkî ûn bêjin. Şev baş Ejder, tu gelkî sax bê, spas. Tu sax bê. Li xwe meyzênin, emanetê Xwedê bin. Heval no pirsine wiha bin tiştkî ûn bêjin daxwazî ke wiha bê ez wek dayik ji we re hazir im fedê nekin. Gelkî spas. Hûn jî emanetê xwe da bin. Pirsê we hebin tiştkî ku hebin yanî ez tim jî dibêjim ez wek dayik ji we re hazir im. Derdê we hebê, pirsê we hebin, piskirêkê we hebin, tiştkî ku ez karibim ji we re bikim. Sax bê, gelek spas Nermîn, ji te re jî tu gelkî sax bê, spas. Ez tême çavê we, zarokê we ku hebin, ez têm çavê zarokê we, sax bin. Destê min ji we nabe walla. Ka qîza min jî bi ser min de nehat. Min digot ên bela xwe li min xin. Wê bê dayê de bes e, way nehatin. Gelekî spas Nîhat. Ji vir heyev Dihokê silav û rêz ji te re, ji malbata te re gelekî spas. Têm çavê zaroka jî gelekî spas. Ama min ji bîr nekin carê. Qenala min xwedî derkevin yanî ez dixwazim ku hûn şîrovê xwe qut nekin hûn yanî ez wê ji we dixwazim. Min ji bîr nekin. İnşallah ez xwe zû ez we ji bîr nakim. Gelekî spas. Heya yek heye zê tê dim. Kî ji we tê de heye? Heval Eqtaş tu çûye? Gelek spas qîzem. Ez jî bi we re me, ez jî bi we re me walla. Yanî heya ez karim ez sax bê. Gelek spas. Ez jî bi we re me tim. Ez we ji bîr nakim. Ez ji we gelekî hez dikim. Ez gelkî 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 keyfxweş im. Ku ez bûm xwedî wilqas malbat bi rastî yanî malbata min gelkî fereh bû. Berê jî malbata min baş bû ema elhemdullah îro malbata min li hemû dera heye. Ez gelkî kêfxweş dibim û hevalno piştî ku min bername girt jî carê erê ûn dikevinê de ema piştre jî ûn şîrovê we ez dixwazim ku ûn bikin ji bo vê bername ê niha meselen piştî ku kete youtuba min de piştî ku qeydî dibê ez dixwazim ku ûn dîsa şîrovê şîrove bikin ûn biecibênin ûn yanî erê bikin ez wê dîsa dixwazim. Hûn bikin min ji bîr nekin. Heva ne wala kêm dibê zêde dibê destê min jî ji we nabê bi rastî. Sax bê. Sax bê Sultan. Tu dereng hatî. Ez dikim bigirim tu nûka hatî. Tu di ku derê de yî? Me ne ez saetê daîmen ji we re dibêjim. Carê wextê ku hûn xwediyê xwe bin saet Te hatî ema ez jê zê girim saet 7:30 min gotiye ez bernama xwe çêdikim 7:30 îro ji ber ku mêvanê min hebûn zaten ez agahiyê roja lihdê roja yekşemê ez dibêjim ez agahiyê tim beriya wê bi nîv saetê ez didim yanî ew wextê ku pêl zîlê kiribê Zingil, ew agahî ji we re tê. Carê wextê ku hûn meyzênin roja yekşemê saet 7:30 îro min ji bo mêvanê xwe min hişte saet heşta. Me xwarin zû nedanî. Xwarin piçikî giran min çêkir dereng hinkî gomê ên. Me dereng danî ji bo wê yekê ez mame dereng. Yanî xwe ji bîr nekin carê roja yekşemê roja lehdê yanî saet 7:30 tim ez ê li benda we bim wextê ku hûn bikevinê de gelekî spas gelekî ha metbexa rengîn ew heval ji te re silav şiyan yanî wextê ku Hûn xwediyê xwe bin, piçikî zû bikevine de em pevre sohbeta xwe em bikin. Ji bo ji ber ku bi rastî saet jî ku gelkî çêdibin ez bê belkî hevalê min jî aciz dibin. Belê. Heval Beyan Eqtaş gelekî spas. Ewek heval Beyan Eqtaş ew tim hazir e. Saet hefta hîn min nevekirî jî ew li ber e. Ez dixwazim ji bo ku em bigihin ji xwe re em sohbeta xwe hinekî bikin. Belê. İnşallah hûn baş in heval Metbexa Rengîn. Mêvanê me hebûn belkî te deng nekir ji bona wilo min got ez ê zû girim û heta ne zû ye jî vayî saetek û 15 deqeya me zindî vekiriye. Bi rastî ev saetê me jî çûn em nizanim çilo çûn bi xwedê em têr neştexil neaxivîn jî bi hevdû re yanî. Zû çûn zû derbas bûn. Gelekî spas. Gelek spas ji bo we hemûka jî. Destê min ji we nabê. Gelek hevalê me zû de jî neketibûnê de ew jî ez li benda wa jî bûm belkî tê de ne jî Walla min baş elhemdullah heva tu sax bê rehme li bavê te metbexa rengîn tu sax bê rehme li bavê te em jî baş in em başiya we dixwazin înşallah hûn jî baş bin. Em zû de tê de bûn hinkî lê Tu zû tevlî me nebûyî. Êvara qedexe ez dibêjim li hemû dera jî qedexe bûnî heye. Yanî kesek nikare ji malê derkeve got ne ê got ev zina wayî kar hebe bi wara. Nexwe kes nema nikare zêde derkeve. Yani wextê ku wa bibînin ceza dinivîsin. Belê hevalno ji xwe niha min got jî gerek nake ez careke dî jî ez bêjim ama piştî ku niha min bername girt piştî ku yanî ev civata me kete youtubê de Wî çaxî ez pey re jî dixwazim ku hûn yorumê xwe dîsa eynî wisa bikin, hûn biecibênin, hûn çi tişta heyî hûn dîsa jî bikin. Li qenalê me xwedî derkevin û ez dibêjim we hemûka serkeftinê ji we re dixwazim û ez tême çavê we hemûka bimêne di xweşiyê de û şev baş. Xwedê rehetiyê bidê we. Heta heftîkeke dî bêtifaq dîsa saet 7:30 Heval metbexa rengîn tu xwe vir de wir de nekê tu dereng nekeviyê de tu saet niha deha tu nekeviyê de ji xwe hingî em derdikevin. Westê me çavê te ez heneka li te dikim ma êgo bikeviyê wê keviyê de êgo nekeviyê de ew Walla baş derbas dibe, ma wê çawa derbas bibe? Ême em emekê xwe didin, em keda xwe dikin û em dixwazin ku miletê me jî li qenalê me xwedî derkeve û ez dixwazim binêrin jî û ez dixwazim jî qenalê me serkeftî bin. Wextê ku nekin jî em ê çi bikin tiştek bi zorê çênabe. Ême em vê kedê wela ji bo zimanê xwe dikin ne ji bo tiştekî em dikin ya ji bo vî zimanê dayîkê û ked û emeka me newê windakirin û zimanê me winda nebe û ji bo wê yekê me got em ê vê bernameyê çê bikin nexwe em zanin me ti em ti meaşa ser naxwin na. Wextê ku milet çiqal qenalê xwedî derkeve û li qasî jî em kêfxweş dibin. Tabî kî serê me bi wa bilind dibe. Serê me bilind dibe em dibêjin em em xwe yanî vê vî zimanê xwe vê xwarina xwe vê keda xwe em bi qîmet dibînin ama wextê ku lê xwedî nederkevin ha em vê ji bo wan dikin. Yanî wextê ku ew jî nebînin tiştekî ku em bikin tune ye. Ama êm bi xwe ez ê Berdewam bikim bernama xwe heya ez karim îşallah ti pirsgirêk nederkevin yanî bi zimanê xwe ez ê berdewam bikim çi tişta ez karibim. Aslında got niha min karîbana ez ez qeyîdê nikarim bikim youtubê nikarim bavêjime youtubê montajayê falan ez wê ji heq nayê me derhekim karîbana ez ê her ro min ê xwarina çi çêkir min ê avêtibanê de ez Ji ber ku nizanim lawik jî ancaq nagihê karê wî jî hinkî te'b bi te'b e. Ew zemanê wî tune ye zêde tim fikra xwe jî berdê ser qenala min yanî pê ve mijûl bibê. Ew jî tê te'ebî yanî zehmet tê jê re. Tiştekî hêsan nîne hemû tişt emek jê re divê. Û bimêne di xweşiyê de û Westê me çavê we hemûka ez serkeftinê ji we hemûka re dixwazim bimêne di xweşiyê de îşallah û şev baş serkeftin ji we hemûka re tê me çavê zarokê we jî bimêne di xweşiyê de xwedê rehetiyê bidê we şev baş. Walla ez nizanim bigirim jî ayn.